Destana mem û zînê beş îgû. Miradê tajdîn û destpêka karesatê. Silav li şagirtên zimanê kurdî û temaşevanên kurdî teve. Di beşa borî de me dît ku mem û tajdîn li qada Newrozê dilê xwe dabûn du şepalên bedew. Ew şepal, sitî û zîn bûn. Piştî vê rojê êdî agirê evînê li qesra Cizîrê bêtir geş bû. Tajdîn wekî lehengekî mêrxas û biryardar nedikarî bêtir bisekine. Wî fêm kiribû ku sitî û zîn jî bi heman agirî dişewitin. Tajdîn çûba birayên xwe û wezîrên qesrê. Jê re got ku ew dixwaze xwişka mîr, an ku sitiyê ji xwe re bixwaze. Ev biryareke pir dijwar bû, çimkî Mîr Zeynedîn serwerê botan bû û ne hêsan bû ku mirov xwişka wî bixwaze. Lê tajdîn kurê wezîr bû û bi mêraniya xwe di dilê Mîr de xwedî cihekî taybet bû. Mîr Zeynedîn gava daxwaza tajdîn bihîst, hinekî fikrî. Wî tajdîn mîna birayê xwe didît. Mîr got, tajdîn stûna qesra min e. Ger ez sitiyê bidim wî, ez ê stûna xwe hîn xurtir bikim. Mîr qebûl kir û bi vî awayî amadekariyên daweteke mezin dest pê kirin. Cizîra botan bi dengê dahol û zurneyan hejiya. Heft şev û heft rojan xwarin hat belavkirin û sitî bi tajdîn re gihîşt mirada xwe. Lê dibin vî şahiyê de du dilên şikestî hebûn, mem û zîn. Her çi qas tajdîn û sitî gihîştibûn hev jî. Mem hînka xezgerê qesrê bû û zîn jî xwişka biçûk, amîr bû ku di odeya xwe de bi hesreta mem dinaliya. Mem di dema dawetê de ne di nava şahiyê de, lê di nava kovanên dilê xwe de winda bûbû. Mem ji bo ku zînê bibîne, her roj li dora baxçê qesrê digeriya. Rojekê sitî ku êdî bûbû xanima tajdîn, xwest alîkariya xwişka xwe zînê bike. Wê dît ku zîn ji ber evîna mem ketiye nav nivînan û nexweş ketiye. Sitî bi dizî mem anî hundirê baxçê taybetê qesrê da ku her du dildar hev bibînin. Gava mem û zindpiştî wê şeva Newrozê cara yekem li hev nêrîn. Zimanê wan lal bû. Wan tenê bi hêsiran bi hev re xeber da. Zînê fem kir ku mem ne tenê dildarek e, lê ew dermanê canê wê ye. Lê belê, li qesrê çavên reş û dilên pîşî hebûn. Bekoyê ewan, ku mîna sîbereke tarî li pey Mîr Zeynedîn bû, her tiştît. Beko nedixwest ku mem û zîn bigihîjin hev. Wî çavnebariya hevaltiya mem û tajdîn dikir û dixwest hêza tajdîn di çavê Mîr de bişkîne. Beko çû ba Mîr Zeynedîn, bi zimanekî nerm, şîrîn û jehrîn got: Padişahê minê ezîz, tu serwerê me yî. Lê hinek ciwanên dibin destê te de, rûmeta qesrê naparêzin. Mem, wî kaxezgerê ku te xwedî kiriye, çavên xwe biriye ser xwişka te zînê. Ew bi dizî di baxçeyan de li hev dicivin.
Ev ji bo rûmeta malbata Mîrşermekî mezin e. Mîr Zeynedîn di destpêkê de bawer nekir. Lê Bekoyê Fêlbaz her roj gumanên nû di dilê Mîr diçandin. Mîr hêdî hêdî ji memsal bû û hêrsa wî li dijî dildaran zêde bû. Mîr ferman da ku êdî mem nikaribe bikeve nava odeyên qesrê. Zîn dema dît ku birayê wê yê Mîr êdî mîna berê li rûyê wê nanêre. Fehm kir ku karesat nizîk e. Wê ji mem re peyamek şand û got: Ezîzê min, sterka me ket nava ewran. Birayê min bûye dîwarê di navbera me de. Lê bizanibe ku heta can di vî bedenî de hebe. Ez ê tenê ya te bim. Mem jî bi kovanên dilê xwe bersiv da û got Zîn, gel dinya bibe zindan jî, eşqa te ji bo min azadî ye. Bi vî awayî, evîna wana veşartî êdî bûbû mijara gotegotên qesrê. Bekoyê ewan planekî hîn mezintir amade dikir da ku mem bike zindanê û Zînê jî di nava kovanan de bihêle. Sîbera reş a li ser cizîrê hîn tarîtir dibû. Beşa duyem a destana me li vir bi dawî dibe. Di beşa din de. Em ê bibînin ka mem çawa dikeve zindanê. Tajdîn dê ji bo birayê xwe çi bike û lîstika şetrencê ya di navbera Mîr û mem de dê bibe sedema kîjan karesatê. Li Kurdî TV bimînin û çîroka xwe berdewam bikin.